Bendava Dihukê di îsal da ji egerê rêjeka zor ya baran barînê pir bûye ji avê û ava zêde jî li ber da diçît. Rêveberiya ava Dihukê jî xuzyar e ku ev av li ciha ava vexwarinê ya ku dihête bikarînan bo bîstan û baxçeyên di nava bajarî de bihête rêkxistin û dabîn kirin. Gileya me wek rêveberiya avê zorbey ava me bo keskatî û bo bîstan û bo di nav bajarî de tête mezaxtin. Heke ev bedîlek bît bo wê ava ku hawlatî serpêçî ser ava paqij dikin bo bîstan ava keskatî û şînkatî nav bajarê Dogê toreka avê ye ku dibêjim ji wê bendavê bête dabeşkirin. Heke çareseriyek hat bo kirin çêtir bû. Mesela vir ev serober kiribû. Bû çêkiribû bi siyahetê me bû ji du av zêde çît. Siyahetek çêkiribû çitekê can e û vara jî bi serober kiribû av ava jî zêde neçibû. Bû nava çema jî hat bû û da çêtir lê. Rêveberê Rêveberiya Sikirê Dihukê jî pêşniyar dike ku lijneyek bihête pêkînan ji aliyê layenên peywendîdar ve ji bo ku mifa ji ava zêde ya di nava bendava Dihukê de bihête wergirtin. Ez pêşniyar dikim ku lijneyek bête pêkînan ji Rêveberiya Giştî û Rêveberiya Avdanê û cihdiyet peywendîdar ku dîraseta vî babetî bikin û îstîfadê ji ava bendavê Dihuk bikin bo Avdana hinde erda hinde meşruet stratejiyet avê danin da îstîfadê ji vê avê bikin da wisa zeî neçit. Di niha de 52 milyon metrên mikeebên avê li bendava Dihukê de hene. Di demekê de di îsal de 555 milîmên baranê barîne bi ciyawaz digel par sal ku 543 milîmên baranê barîbûn. Ya ku dihête xastin jî ew e ku mifa ji ava zêde ya di nava bendava Dihukê de bihête wergirtin. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.